Êvar baş ji bo hemû temaşevanên Dirbêsiyê FM. Hêvîdar im ku hûn demeke xweş derbas dikin jî di van kêliya de bêguman. Em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya Gundê Me. Ji xwe îro ekîba bernama Gundê Me li gundê Qereqûyê hazir e ta ku em xelkê vî gundî jî nas bikin. Ez bawer im gundekî wê xweş bi bi dîroka xwe jî bi xelkê xwe yê di hundirê wê de jî ka em bi hev re bi awayekî berfireh jî wan bi hev dor nas bikin. Merhaba Yabo. Serçava Ehlosana. Yabo em dikarin te nas bikin? Ez Mehmûdê Emo ji Qereqûyê me. Ha. Yabo ji xwe Min mala Emo mala babê me Emoyê, kunya me Emoyê. Hmm. Yabo ji xwe em dixwazin ku dîroka vî gundî, tarîxa vî gundî ji te nas bikin. Kê ava kir, kengî bû, berî çend sal? Ebaya berî ehlê me bên di siyî dihatin vê derê. Sala sî di teqrîben 27 bû, 28 bû elmuhim berê gund ava bû. Yezîdî zêde bûn. Alê bûyalî tê de bûn. Ji mentiqa Sörekê wan bûn. Mala kirî me ji wan digot. Em wan kirîvanê hevdû bûn. Ji Tirkî berê me daketibûn. Em ji hewaşiyê hatin bê derê me ava me kirî, gund me kirî. Wele ya sihî û bi de ye ha. Yani ne berî sihî ha. Ew ê çaxê. Ya bo gor min ji te fêm kir wextê hûn hatin gund, gund avakirî bû. Erê hebûn hebûn çend mal hene ha. Wek hinek şînwar, weke hinek asar jî di hundirê vî gundî de hene. Te ji min re behsa bîrê kir. Ev bîr ji kengî de yî? Ev bîr qedîm e. Tiştê şirî pênc kevir di dora devê wê de ne. Ana gine çeme tu ba em ê tu bira ser bisekin ava tiliya me re dikeve hundirê kevira. Ji şirîta berê di hal hebûn dar datanîn îca qey ka çirrik pir bûn îca li xelkê pez li ser av dida. Ma. Bîr gelkî qedîm e û ana tu te bigerîn a ji vir û hewa de heya derê cem odê oda bavê me hawa li wê derê jî. Heyanî cem xaniyê sahê me vê ter hat dirê min vaya. Ê ji min biçûktir e. Giş asarê tenûran e. Gund gelkî qedîm e. A. Ev gund Îzîdiya ava kir yan na? Bi Xwedê ê me me ji fila kirî. Û file Yezîdî wekîlê file bûn. Cizêfê me naşê bû jêr digot. Ah. Û me jê kirî û me hat tê de ava kir. Ya bo em dixwazin ku tu hebkî ji me re qala biçûkaniya xwe bike û çi dikir û çi nedikir di hundirê vî gundî de. Biçûkaniya me ev çavê xwe vekir. Oda hebû, civat hebûn, oda me di orta gund de bû ava bê û a kalkê min wî na. A li derê hanê bû. Xwedî emrê wê odê hema ez karim ji ser bêjim wexta me xera kir emrê wê dora 50 salî bû. Avayî 30 40 sal jê me hatine vê derê. Erê A nuh, a nuh cem xaniyê binê min bû. Ji wir bavê min veqetiya çû wê derê her pî xwe ava kir. Ha oda orta gund gelkî qedîm e. Ha eyamê ji sî di teqrîben wê çaxê ama ava kir. Ha. Ya bo çend malî di hundirê gundê Qereqûyê ye? Dora çel malî ye. A. A a giş meskûn in. Giş jî meriv in. Zarûyê apê me ne. Bes malek xananê bavê min e va li vê derê ne û malek jî li nav me ne ji qedîm de. Ha. Ew jî di bin xalê zariyê apê me. Ha. Ya bo di hundirê vî gundî de jî hûn muzari'in yan xwedî pez û. Ha, 16 melakên ew gundê jêrê hewiz Zariya apê me ne, çûn nav erdê xwe ava kirin, pisma wê bavê min ê heqet. A belkî ser navê wî bê Sebû Xalid Abdurehmanê Yûsûf. Ew her du birê xwe çûn wê de ava kirin. A. Ya bo navê gund ji çi hatî, kê ev nav li vî gundî kir? Ya bo Qereqû hinek dibên Bîra Reş e. Yani tu bê Kurdî bîra reş e. Ha, ew werê dibêjin. Kêv nav lê kir? Ê bi Xwedê, ya bo ji qedîm de ji qedîm de navê Qereqûyê. Ya dibêjin bîra reş. Ha, werê. Ya bo tu karibî ji me re bêjî çend dolim erd teqrîbî yanê di vî gundî de heye? Xwedê dora ser 6000 dolim rê. Çend bîr tê de li bîrê? Bîrê abî carkê Me dît dora 15 16 bîran. Ha giş her her melakek hinek jê du bîrûn. Ha melak. Hinek jê bîrek giştik. İşte nîv 16 melakin. Ha. Ya bo dikar ji me re topraxa gund bêje meselen ji başûrî we kîjan gund e ji bakurî we kîjan. Jor ne xas e gundê xasê yî. Xirba me Xirba me xirbebelik e. Qubla me cinazî ye. Şirqa me gagurî ye. Ha. Ev topraxa gund. Ya bo em bi hêvîn jî go emrê emrekî dû dirêj ji bo te hertimî tu bi sihet derbas ke gelekî spas ji bo te. Tu sax be. Ez spasiya we û kamîra wan dikim ser sera û ser çavan rûnahatine ehla û sehlan bû. Merheba me dikê tu çawa? Ehla û sehlan saxiya te Xwedê te bistirîn elhamdulillah. Me dikê em dikarin navê te nas bikin bi xêr? A navê min Cemîla ye. Ser çavê min. Me dikê ew bi xwe tu ji vî gundî ya tu li vî gundî zewicî? Na wela li vî gundî zewicî min. Mala bavê min li Yarimcî û li vî gundî min zewac. Me dike min dixwazin tu ji me re qal bike destpêka te hat vî gundî bi me û tu ne ji vî gundî ye. Bo çend salê te hat vî gundî tu? Xwedê me teqrîba çel salî çel û salek du du ema di van texmîna de yî. Ah. Me dike ji wê çaxa dema te hat we te çi kar dikir di wê demê de? Karê malê çi bû? Gelo çandiniya we hebû, zîraeta we hebû? Elhamdulillah çandinî hebû, pez hebû, cêlek hebûn. Û me em diçûn pûş û me pembo diçûn, me rikaj dikir, me bexçe çêdikirin. Tu dî ji bo malê bû. Û me ji xwe re pez xwedî dikir, me rûn û ma jê dixwar. Û bi xwedê çêlekê me hebûn yek du du me ji xwe re jê dixwar. Û firotin tune bû me bi xêra xwe da nav gund. Wele me giş dikir û me dida. Me bexçe çêdikir elhamdulillah me giş dida. Bi xwedê me çû çolê bi erebe û ketanî me li nav gund diwezand. Elhamdulillah. Yanî dema berê de xelkê gund alî hevdû dikirin nav xwe de mesela we got te got tiştê zêde di mal cem me me da cîranê xwe gundiyê xwe. Me giş xwe tanî bela dikir bi xêra xwe. Û bi xwedê wexta karek jî çê bibe wan jî ji me re texsîr nedikirin. Heya riya îro jî ana karekî me heriyek bê hê şiştina hiriyekê be a cilika be em ba keçikê gund dikin texsîr nakin. Tên alî me dikin şî me teyîn heyk elhamdulillah li vir. Yanî ev rihê musaedê hîn di nava gunda de heye. Heye. Yanî ê biçîk bike heyî law. Di eyamê berê di xelkê gunda bi çi alî hevdû dikirin? Meselen di nav erda de we alî hevdû dikir, di nav bexça de we alî hevdû dikir. Em bêjin seyekek jî ji xwe piraniya tiştên tên naskirin ku seyekê di alî hevdû dikirin. Veya zanin. Lê wekî dîtir we bi çi alî hevdû dikir? Ê wekî din ê îro ez tenê bûm pîrek di malekê de. Ê pûş hebû, pez hebû. Min ê ji xwe re bi tizê keçika kirawê bihata alî min pûş bidana hevdû. Û me ê ji xwe re bi tirêla bikişanda malê. Ûca de rasta dihat me dihêra. Ûca me ê ba keçikê gund kira êvarî. Dihatin bi şalika dixistin serê xwe giş dikişandin xaniya. Me ê sibê heriya xwe bikira bi loda xwe biseyanda. Yanî şîmet hebû me alî hevdû dikir. Xweş bû wele. Bi ka berê û ka anha. Berê berê xweş bû la wela hema berê heya deh sal ez jî cunet bû. Ji deh sala vir dû ja eynela. Her yekê eynela bi xwe biliyane. Erê wela. Ya dê ew tenûrên got hundirê gund ji xwe berê we tenûr hebûn we na lê dixistin ma em giyan ser vê jî. Belê. Ana me herin li tenûra te jî bi sawê. Belê. Wextê meselen mala cîranê te teban bana nikarîbûn ku nan ji xwe lêxin. We alî wan dikir meselen we nan ji wan lê dixist. Me yê genim bida we. Me yê du kîs, sê kîs genim hesabî mûsima me re çi dihat. Me neşa kîsê xwe dida. Me zika me lê xwe da feqîr bûn li wan diçûn. Me zika didan çar kîs, du kîs, sê kîs. Me dida wan. Yekî jê neqediya kîsa karvan me bihêra me dida wan. Ê me yê nan lê xista me yê gota nanek du tê germ bibin zarokê xwe re. Yanî şîmet hebû. Qedr û qîmet hebû li hal. Ana ev tişt nemayî. Nemayî. Her yekê dibê here biz eyalê xwe bieyîşîn. Wele bi xwedê wî. Erê wele la qîmetê berê gelkê hebû şîmeta berê. Ya te ji xwe em nas dikin ku xwarinê berê piraniya wê yan em bêjin bi şekil am ji malê bû yanî. Ehlê malê jî çêdikir em bêjin wek burgul weke ew qeliya li malê dihat çêkirin. Ev em dixwazin ku tu merqala hebkî wî eyamî bike we çi çêdikir ji bo malê weke mûnet ji bo malê. Ya bo me ji xwe rê ev heywanek ba ya ê golikek ba ji xwe re xwedî dikirin qelew dikirin. Me digot serê rojiyê serê zivistanî. Wê serê zivistanî şer jê kirana du galo sê galon rûn me qelî çê dikirin. Ê wele law berî 20 sala pê me nema çêkir me em derewa bikin. Îca yekî jê bi qedij xwe miyekê xwedî dike çê dike. Jê neqedijî feroj pir bûn xwe ji xwe çê dikin. Belê penêr rûnê xwe nîvê şî. La wele penêr kêm bû. Penêr keskî penêr çê nedikir. Ne gelekî. Bes rûnê xwe pir bû. Du hîs sê hîs xelkê çê dikirin. Ê me min xwe min ji xwe çê dikir ez wexta bûm ez. Bes wexta rehmetiya camê Evzêl me digot Evzêl. Xirnûk datanîn. Sê hîs çar hîs pênc hîs di ber hev de datanîn. Ev ya rûnê malê bû me ê teneka ji xwe bû. Te dê Evzêl çî min fêm nekir em dixwazin tişt me qala. Evzêl te dê xirnûb. Xirnûba çolê diçinîn û tatanîn digot ji bo gêrik heywanet mişk tiştek nekevî. Bi huk mihuk nekevî nêyê. Hîs dixwarin qul dikirin rûn. Îja weya datanî hebekariya tenûrê bi ser wer dikirin û kevnek di ser wer dikirin û hîsê xwe ser datanîn. Digot ji bo ku tiştek nekevî kurmik û kêzik. A ariya ariya tenûrê nedihişt ku ew kêzik bi dora wê. Ne jê direviyan. Wek halkê me yê anha bû. Berî halik tune bû, ev arî bû. Pê firaq dişustin, pê çîk dikirin. Ne doxta min dê min min nedî. Rehmetiya cami qal dikir. Ez digot me ji xwe re arî dixist firaqê xwe zêvla sîfê anha bi. Pê dişustin digot sipî boz dibûn tûtiya bû. Eh, tiştê berê xweştir bû law ji anha wela. Lê zehmetiya wê hebû lê xweşbûna wê jî hebû. Xwedê zehmetiya wê tune bû baba. Me re îsa li ser xwe bi, me re ne nesax bi. Bi Xwedê kar zêr. Êk me re hat û ja xwe diket û cew jî ne li gor kêfa me re gî. Cew ne li gor kêfa me re gî. O ma Xwedê çêk. Erê wele. Saeta te xweş bi me dike em gelekî kêfxweş bûn ku îro me te nas kir em cem te rojî. Xwedê te bistirîne, Xwedê ji we razî bila. Merhaba. Serçava, merhaba. Apo em dikarin navê te nas bikin? Navê me Salhê Emo me. Apo tu bi xwe tu li vî gundî çêbûyî, kî ji we destpêkê hat vî gundî? Em dixwazin vê yekê ji te. Ez vir ez vir çêbûm me. Bavê min kalkê min birê. Bavê min jî yanî belkî kalkê min hatî û bavê min dûra em. Ê teqrîben berî çend sal? Ê ma va emrê min bûye 70 sal. Yanî berî min jî 15 20 sal re ekî dihatin. Ê dor sed salî çêbûyî, kêmî sed salî tişkî werî. Apo tu li vî gundî ji biçûkaniya xwe di heta roja îro tu çi karî di vî gundî dikê? Eşgalê we çi? Emalê we tendirê vî gundî tu çi? Wek me zîraet û pez û af me jê pê jê pê af. Apo tu ji kîjan ne eşîreyê di hundirê vî gundî de jî? Ji xwe em dixwazin navê eşîra jî nas bikin. Em remakî ne. Çend eşîr di gund hene? Eşîr her sê malê her bi cemen ê din jî giş remakî ne. Ha. Ji xwe gor min ji te nas kir gund ê remakay. Apo em gelekî kêfxweş jî bûn ku îro em li cem te rûniştin saeta te xweş. Alo sar ser çava. Merheba Apo, tu çawa Ser çava Enwer ser. Apo em dikarin navê te nas bikin? Ser çava. Ya bo, berê eşayir bûn. Eşîr dawetçî bûn. Erê. Apo me navê te nas nekir. Navê te Navê bi Hecî Ehmed. Hecî Ehmed. Hecî Ehmedê Hecî Muhammed. Hecî Muhammedê Elê Emo. Ser çavê min Apo. Sax bi Rabbî. Apo em dixwazin tu ji me re hebkî qala tarîxa vî gundî bikî eyamê berê çawa bû? Walla eyamê berê ev gundaya min e. Evana hate ketênê. Bi ribekê ketênê. Distê pila de bû. Bavê te ketê ya kalkê te? Bavê te ya kalkê te? Na na bavê wan apê wan hatê. Ne kalkê min na na. O tarî kirin gişti kirin. Û eşîr bûn. Eşîr dawetî bû. Yek te tiştek bikiraya merivê te kî bihata girtin wê te tiştek dikir. Digo her merivê fena kes westka wî westik dikir digo westike. Ha. Eşîr dawetî bûn û bera û bera bûn remaka remaka bûn şukura şukura bûn simhêra simhêra bûn her yek eşîrek xwanê bûn. Apo eyamê berê Arif hebûn Arif. Arif di vî gundî de kî bûn apê te bû bavê te bû kî bûn ê di vî gundî de? Kî? Arifê di vî gundî de yanî ê dawa wana bi safî dikirin. Mesela mişkilak di vî gundî de Apê min bû. kî tê dirûn? Apê min bû. Apê te bû. Apê min Hecî Yusuf bû. Belê. Hecî Yusuf Elo Elê Emo. Belê. Ew apê te di vî Arif bû Arif bû apê min kî ba ba cemî heqiyê dihatin di heqiyê cem wî. Ha. Erê wallah. Apo ji xwe em dibînin emrê te mezin jî di eya. Neqlekê yek jê digot saliba mûna li li xasê bû. Rabû çû eşik gewdir kete qehwe birra nedan. Elle dagiriya qehwê ulum hiltanî. Çû li bû eşik nage kirî. Ji Se'do kirî. Se'do Arfê bû. Arfa Şemera bû. Ha. Rabû nêvî heqdayê nêvî ma. Jêr got Salim got ha got Salim filan wextê tê perê min bîne. Got eh. Salim miada wî qedî bi sar bû hat bêze qehwe vexwar tebî wî werê bû. Çû Tildîkê cem Mecîdî Mihemed Salih vexwar, derket Hemdanî ya vexwar, derket Selam vexwar, çû Eşik. Ew ji li ber qehwê. Qehwê diqelîn. Selam aleykum aleykum selam. Cê Salim goy bin. Destê xwe bêt bêrike xwe got qehwe xilas kir. Min sînê sebê berra tawekê da. Qehwa wê xweş dibe. Înan. Got da min wî jî bixwar. Got min pere danê got rabû xist bin bin kurabê bin xwe. Onak zilam li derê hanê çaçara kon rûnişt. Nasım şemara çizem. Ma nehde rojê qediya goma goma salim perê min nînî ji min. Wî no. Ma perê te dene te çim perê te got perê em te dene. Neden te çe gom te nedanim. Ya sa ya bu Sa'do te pere xistin hebî der bin kulêb bin çoga xwe. Got wan dira mana got çi zanim şema rema got zu te heqî. Xwedê ez ketîm. Harpê kî karip. Gom go axîn walla ez kî kî me me neşemirîm. Go wî ji min got gom go ez bê me mê herin cem Ebû Brahîm cem Hec Yûsif. Ez tirsim bî wele tu li nav wan ê ji bo alî te bik. Li cem însan yanî. Got rû ala Ebû Brahîm gom goy min. Em sar bûn gom hatin bê tewlî hebûn. Tewlî dirêj bû şirîtek ji vir û derê han bû. Singek li biyarî kuta yek li biyarî kuta bû ji heyr dêk dihatin hespa xwe davêtin tewlê dihatin odê. Derbasî odê bûn selam aleykum aleykum esselam. Apê min selam lê kir gew Se'do goya hele. Salim merheba xêr go walla cêna elheg ya ya Abu Ibrahim. Go inşallah Abdallah şa. Hedî heqiyê got. O çi yê got wala perê min cem sar min heqê çika min û ne û nedayî min sar. Sarim got apo wala min pere danê xist min çîkê û û ez rabûm qehwe damû min xatir jê xwestî min gotî ev mane malek wala bidarek û ez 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 hatim. Şahid got wala şahid hinek caran min wê de nas nakim apo em nizanim. Û ewan kar dike dibê nedayî. Got Ebû Se'do. Got yemîn el munkar. Mitl ma Allah gayî. El yemîn el munkar. Ê genkarê dikê sûnd li ser wî yê. Ez ê te bi Qur'anê sûnd bidim. Ne te bi darika bi sûnd bidim. Ez ê sûretê berat bikim ez ê destê te nêxim. Tehlib goye. Ego. Tehlib anha perî te sarmiş. Gubge derab. Dimisîn av cêr bim helbet bêne walî. Bera xwe gunê ta xusilê bû a destmêjê bîne wî bîne. Sadu ar pê sadu. Wala zilam bê çû. Misînê ava xwe xwe kir û Tehlif Ebû Sadu got got ka Qur'anê bî. Li bera cêr vekir got Go Salim, go antînî nis we nis muhellel aleyk. Salim go wala ma antik. An anteytek. Go Salim, antînî ربع والباقي محلل عليك. سالم قال والله تقول انطيني النص ورقه ما انطيك. احلف يمين وانا انطيك، انت من دينك ويمنانك وانا من مالي. ما انطيك. نص ورقه ما انطيك. انا انطيتك يا ابو سعد. احلف يمين وانطيك. خلفي على الله. قال والله يا يا سالم والله انت انطيتني وخذاه شمر. قام اثر بجيبي وما احلف. قوبقتك والله تدايما بس والله شمر خصن بيدك خش نكب بيدك. Apo emrê te çend sal e emrê te teqrîben? والله عمري مي يا ابو بالتاكيد انا نزانم حي بويا حي تقريبا حشتي حشتي پشتی توشا عمودی بدو سلام آمد بوی توش خواهک مهبو پشتی وی بدو سالا اچه بوم انا نزانم یا چی چی بویا نزانم. Ya bo madam toşa Amûdê tu giha ser. Tu giyayî ser eyamê Ferensî ya. Em dixwazin tu qal bikin dema Ferensî di vê de de bû çawa bû vê de? Dema Ferensî, wextê Ferensî di vê de de bûn çilo bû wê çaxê? Gava bixwestaya li ser serê te bû nedixwest te kê hevdu bikuşe ma ma ne prinsa di vir de bû ma ma begara bû û kîkan hev dixwestin ma çi bû ma ne prinsa bû. Erê. Prensî bû ber hevdu de. Ne çawa? Ya bo eyamê berê xweş bû. Zemenê berê xweş bû. Walla eyamê berê xweş bû. Eyamê berê berê qîmetê zilam hebû, rehm hebû. Hemû tişt hebû ya bû. Çima tu nabê berê eyamê berê. Ma ana amintî an ha tune bi xwantî boçka cixarê amintî tune. Ma tu amintî heyî? Hey. Nizanim nevîna te. Na wala tune. Emane hebû. Çima berê şiklekî dinê bû tê biçeya mezinê eşîrê ji qewla araba deva serristine mere bû. Te nikarîbû bike dustan bike te filan tişt te nikarîbû stê xwe bifitilandaya. Çi diyecek? Ya min berê şiklekî dê. Çi bû wê xwe baz bike biçengê te. Te gewî baya wê bigota wala mer bibiraketim te li ser wî qebûl nedikir. Ya bavê. Ana her kesek dibe ez. Apo berê mo meîşa xwe bi çi dikir? Tu muzarî bû berê erdê te hebû. Walla berê berê a pezê xelkê hebû. Tu feqîr ba te li gor feqîrbûna xwe te ji xwe re heywanek ya karek ya berxek ya miyek te ji xwe re dermana bikira ê gewî ba ya kêlekek ji xwe re gewrî dikir ê giçîk ba Kê kî bê dermane dima ya bavê min. Erdê we hebû. Hemo wela. Peza kî kî bê pez bû. Ê 20 pez bû, ê 30 pez bû, ê 40 pez bû, ê 50 pez bû, hinek 90 pez li cem xelkê bû. Derdiket em vê dera qesirkê em kişî. Qesirk me qesirk çi bû me qesirk qesirk bê tenê giştekî rabû dirû zanî xistêne û û her kesekê ji cem xwe de û erdê qesirkê ajotin ajotin neşt. O kî ken biya digo berec min re biya digo berec min re. Her kesek digo ez dayim. Erdê qesirkê bêrî bû yanî wek bêriyê dihat naskirin. Gelek bû erdê qesirkê mandik bû erdê qesirkê. Ji qesirkê heyata xwe da ser ser şûniyê wan heyata xwe bera bera ser ser xêbûr dayê Xwedê te bihêlê. Qûç û tev de vana ser nevala sor giştikin bûn. Weyna. Apo saeta te xweş be. Heta xweştir ser çavê apo. Emrekî dirêj ji bo te. Merhaba Apo. Ahlen ve sahlen serçava. Apo em dikarin navê te nas bikim xêr? Muhammed Masum Bekr el Ammo. Serçavê min Apo. Apo ji xwe em dibînin ku em îro li nav bexçê te rûniştîne. Em dixwazin destpêkê te ji me re behsa vî bexçî bike. Te çi tê diçandiye? Behcan e, xiyar e? Xwedê behcan jî hene û xiyar jî hene û çend heb dar in. Belê. Ew te ji bo xwe yê malê çêkir? Malê me em ê çi bikin? Em nikarin tişkî din ê bikin. Çê nabin xweş li cem me çê nabin yanî tim xera dibin. Ema nîvco te dî çû. Apo ji xwe te xelkê vî gundî ye, ez bawer im tu li vî gundî jî çêbûyî. Dixwazim ku tu hebkî ji me re qal bike, dema tu zarok bû, biçûkaniya xwe tu ji me re qal bike, bê te çi dikir, te çi nedikir di hundirê vî gundî de. Xwedê em wextê zarok bûn ma em giş feqîr bûn ebadalalo. Hebek erd merd me ji xwe re bîrê sethî li cem me bûn, me avdana wî dikir şixulê 10-15 dol mabû. Em werê ji xwe re avdan mavdan dikir em pê dieyîşîn. Ev bû. Pezê we tune bû, kulekê we tune bû, neçûn. Aniha jî cem me ez diçûm ber kuleka jî. Heya niha ez şivan bûm, ez îsal du sal nexweş ketim nema karim. Ma tev xelkê ne. Apo em dibînin ku ev gund jî gor ji me hat qalkirin jî ku tarîxa wê kevn yanî gundekî kevnar e. Belê. Ji xwe me dixwest ku em nas bikin jî eşîreyên di hundirê vî gundî de jî çend eşîr di hundirê vî gundî de? Eşîr Remakan e û malek du dê herba cem e hene. Malek du dê ew jî teyan in. Ev Remaka û herban û teyan. Dan û stendina we di hundirê vî gundî de çilo yî, miamela we bi hev dûr e? Xweş e maşala em giş li ser hev in û xweş in me kêf kirî elhemdullah. Malê ku di hundirê gund de derdora çend mala di hundirê gund de heye? Dora dora çel malî 35 mal çel mal hene. Piraniya wan meskûn in. Giş li vir in. Li vir in, giş li vir in. Yek heba ji wan derketin ji xwe ji bo laş xwe ji bo kar çûne. Derketin ji derve. Û ê dem giş li gund. Ê min zarokê min yek jî neçû derkê giş li vir. Saeta te xweş be apo. Gelekî spas ji Ser çava ehla sehla. Bînerê me ji xwe em li vê de jî digihên dawiya gera xwe li hundirê gundê Qereqûyê ku ew gundeke li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê derdora 17 kîlometra dikeve. Gundekî bi dîroka xwe gelekî zengîn e ku destpêkê xiristiyan tê de bûn, piştî wê îzîdî hatin ketin vî gundî, dûra misilman ketêne ji xwe misilmanê ku di vê de jî bi cî bibûn ew jê eşîreya Remaka. Ji bo eşîreyên ku di hundirê gundê Qereqûyê ciyê xwe girtibûn ji xwe ew eşîreya Remaka bû, di sê malê Herb eşîra Herb di vê de diheye. Û di malê eşîra Tey di vê de diheye. Ji xwe gundekî gelekî xweş bû bi xwezaya xwe jî bi dîroka xwe jî wek me anî ser ziman zengîn bû. Em gelekî kêfxweş jî bûn bi naskirina xelkê vî gundî merd û baş jî. Li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe bi hêviya ku me kêliyên xweş jî li gel hevdu derbas kir. Li bendî me bin hefteya bê bi gundekî nû bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.